Ji bo gotûbêjeke bêhtir û ronahîxistineke bêhtir li ser siyaseta Amerîkî ya nû hevdemê sepandina sizayên Qeyser li hember rejêma Sûriyê berxwedima cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya birêz Fuad Dembaş ev lêdwanên ku James Jeffrey şandeyê taybet ê Amerîka derbarê Sûriyê de dane ji leyreya Sûrî dest pê kiriye. Ew pê dihatiye heta ku Îran, Rûsyayê di nema karên trolekê bibînin. Yanî çi guhartin an çi nûbûnek di siyaseta Amerîkî de li hember rijêma Esed heye yan jî Amerîka çi dixwaze bi sepandina sizaya Qeyser? Qanûna Qeyser bû Baş temaşevanê hêja re. Gelek spas. Bi rastî yanî stratîciya Amerîkî ji 2018 de danî lê lê sist bû yanî ji sê xala pêk anî û hîna li ser wê ya dimeşe. Yek jê û divê em şerê îrhabê terorîstê nesekinînin û berdewam bin em dizanin heta Rojhilata Ferat û heya Baxoz û wan herifandin DAIŞ. Ya du da nûbera em rola Îranê di hundirê Sûrî de kêm bikin. Aniha evaya daxwaz bilindtir kiriye, divê Îran derkeve Sûrî. Bes ne ev bû, tiştekî nû îden dibêjin, Îran divê Sûrî derkeve, berê digotin bi erebî got hecîb, yanî hinkê rola wê kêm bikin. Hundirê Sûrî de ya sîya divê rejîm xwe bide ber çareseriyek siyasî û got biryarê netewa cîhanî yanî û qerara 2254. Rejîm teban û Îran bi her du xala jî neketin yanî Ber vê yekê jî ev qanûna Qeyser ev çend salê di hundirê kongrê de ye tê derbê daxistin û ev şeş meh jî bînfirebûnek dan rejîmê ku karibe gav nabave ber çareseriyekê de lê çareseriyek siyasî lê ew jî nehat kirin. Ji ber vê yekê ev qanûn ew ê aniha dakeve. Ev daxistina vê qanûnê û tê xiwarê praktîkê bê guman vayê hîna berî bi 15 mehê em dihisin bê ka çi bi serê perê Sûrî hat yanî bi lêra Sûrî hat û ew ê hîna jî xerabtir bibe yanî îro li gora me gedar bûn divê yanî xelk dixwazin perê Sûrî biguherin bi çi be yanî bi saetekê divê çû 3500 dikana çarayî jî yanî bes ragihêjin perê Sûrî û hema bi çi be biguherin û bi talî ev rewşaya bi giranî Ana kî bêtir tadeyê dîtî dibîne miletê Sûrî yanî Beşar berê danûstendinê perê Sûrî re nakin berê danûstendinê ew û haşiya dora wî û dizê dora wî di vî warî de yanî ana rewşek taybet çêdibe. Hundirê Sûrî de yanî şoreşa birçîbûnê anha ew ê dest pê bike di Koriya de. Wek ku do li Swêda û anha bi siya xwe anha avêt ser Lubnanê jî hûn dibînin herêm giş li bin guhê hevdu ket qala ma rejîm bi vê serhiştiyê dike. Ev qanûna Qeyser ew ê tehdê bigihîne Rûsa jî û çi kesê danûstendinê bi rejîma Sûrî bike di barê aborî de. Baş e Mamoste Fuad. Amerîka siyaseta xwe disepîne bêhna xwe re li gorî berjewendiyên xwe. Leyra Sûrî we îro ke niha nûçegihanê me gotin gihaşte 3800 lîreya Sûrî di bazara reş de hate firotin û kirîn û firotin pê hate kirin. Yê ku bacê dideynê, darîbê dideynê milet e. Yanî ew niha em bêjin birçîbûnek di nava milet de peyda bûye. Kar nemaye, kelûpel giran bûne. Roj bi roj lêreya Sûrî bê qîmet bûye. Yanî Amerîka bes berjewendiyê xwe dixwaze û James Jeffrey dibêje jî em naxwazin ne merce ku rijêma Esed were rûxandin bes silûkên xwe biguharê. Yanî bes rijêma Esed berjewendiya Amerîkaya ku bes silûkê biguharê û miletê Sûriyê bi giştî tevaya pêkhate li ber linga herin em bêjin. Yanî erê dibêje em naxwazin rejîma Esed biguherin û be silûkê xwe lê Esed jî xwe zane ey guhertinek çê bibe çûna wî bazarê de yî yanî wek dibe di ku de derî sist bike ew ben sist bike ew ê ew ben ew ê wî bikişîne hundirê guhertineke mezin yanî wexta ge. Jêfrî dibêje qerara dewlî pêk bîne yanî şeraketiya muarede qebûl bike yanî dewra esker hilîne yanî hûn ê herin hilbijartinê yanî divê xelk vegerin divê avabûn çêbibe û heyatek dîmoqratî pê avakirin. Mucereb rejîm zanê ku bo heyata dîmoqratî kes pêr tune yê xwe ber bê herifandin. Ji ber vê yekê rejîm wek dîwarekî hatî finidandin bi gelek hêta ve mucered ji ber hev bikeve ew ê wek kevirê dînemo gişê ser hevdû de bikeve. Ev rejîm xweşik lê ya zanê ji ber vê ew jî berxwedanekê dike. Ew berxwedan Îran dihêne bike. Yanî ji ber ge metlûb e Îran ji Sûrî derkeve û Îran Li gor îtîrafa wan salê 5-6 milyar wek divê dida xezîna dewleta Sûrî ji xeyrî xwîna rijandî, ji xeyrî milîşiyatê wê, ji xeyrî wê yanî Îran dikaribe salê 20 hezar milyar li Sûrî datanî ana divê derkeve ve Îran nahêle rejîm xwe bi şûn dibide. Ma Rûsya divê dextekê bike û tê bike. Heg neke Rûsya bi xwe ew ê baş te'delê bibe li ber perê Rûsî jî Amerîka birêz Fuad, Amerîka bi hişkere, James Jeffrey bi hişkere got, Êdî ne Rûsye, ne Îran karin bi hewara rejêma Esed ve herin. Yanî ew bi xwe jî bi me wê wateyê tê ku destê Amerîka, destê Rûsya û Îranê jî wê bibirê di Sûriyê de. Yanî şirove ji vê lêdwana James Jeffrey re çi ye? Amerîka çi nameyê digihîne Rûsya û Îranê bi vê gotinê? Belê ji Rûsya re dibêje yanî lîstik bi dawî hat. Tu berjewendiyê te Sûrî hene ser çava ez ê ji te re pêk bînim wan berjewendiyê te. Bes tê destê xwe ji piştgiriya Îranê çûn dibide Sûrî divê Îran derkeve û divê çareseriyek siyasî wek Umem Mitehîda dibêje ne wek Dil Esîtana û Soçî dibêje. Ew dem derbas bû. Amerîka hena bi xurtî ket. Bazarê û baweriya min de ew ê dema bê nêzîk ew ê gelek em ê tiştê nû bibînin di hundirê Sûrî de û bi rewşekê yanî ev rejîm ne ma wilo dimîne. Mamoste Fuad, kêşeyê navbera Mexlûf û Esed de, Ramî Mexlûf û Beşar Esed de, yanî ku di vê demê de niha hat derketin, behsa aborî hate kirin û Ramî Mexlûf bi xwe hoşdarî da ku qonaxa bê ya bê wê gelekî çarenivîssaz be û guhartinên mezin wê tê de çêbin. Di vir de Amerîka yan Rûsya wê pişta Ramî Mexlûf bigirin heta ku bi vê sîqetê em bêjin ştexilî û behsa pêşhateyan kir berî ku rû bidin hingî dayreya Sûrî bi 1700 bû 1600 bû. Di baweriya min de piştgiriya Mexlûf di vî warî min Şaxekê ji vê rejîma xerab yanî nikare xwe jê qut bike û di 24 saeta de mexlûq îca bi xwediyê Sûrî îca bibe însanî û doza xwe dua dike ji miletê Sûrî re. Na yanî Esed ketî tengaya gelekî mezin û zane ev peranê mexlûq perê bavê wî ne û perê wî ne, ev şerîk perê Esed in, bi navê wan in. Îro perê xwe dixwaze, bavê mexlûq nadeyê. Mesêra ev di hundirê aîlê de yî û Esed ketî tengayê. Ji ber vê yekê jî ez gelkî wek li ser mexlûf hêviya ava nakim ke mexlûf ew ê ji me re demokratiyetê bîn bidî. Ew serokê dizayî nêv yê iqtîsadê Sûrî û şerîkatê Sûrî destê wî de bûn û milet bi ro bi ro birçî dibû yan. Bes ev ev namakê gi xîlaf di hundirê muessesa rejîmê de gelekî mezin dibe. Mexlûf ne bi tenê yî, mexlûf wexta van tişta de yî ne bi Rûsya û Amerîka de yî. Quweta wî di hundirê taîfê de yê, di hundirê dubata de yê bi vî rengî. Mumkin e halat wek înqîlabê Ramî Mexlûf resaila dişînê ye. Baş e birêz Fuad, di vir de pirsa herî giring ev pêşveçûnên bi lez ku çêbûn di Sûriyê de, yanî hemû jî deme deh 15 roj e ev hemû guhartin çêbûn, leyra Sûriyê hate rûxandin, Birçîbûn we bi ser xelkê de tê, kar nemaye, kelûbel giran bûne. Bi nerîna te sînaryoyê herî pêşbînîkirî di deme pêş de û nêzîk jî. Wê çi bê bo Sûriyê giştî, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî ku wê de jî gelek kêşe serê xwe hildane û hatine holê. Yanî Sûrî bi giştî ku ev rewş berdewam bike, yanî ana du herêm hene, herêma a gi destê Fesaila de ye û di bin nifûza Tirkî de ye û herêma Rojhilata Navîn di bin destê Amerîka û Rûsya û rejîmê û PYD de ye û yê xelîfek. Ev her du karin Karin ji xwe re xwe ewelin ew ê uqûbat ser wan neyê lê karin xwe ji perê Sûrî xelas bikin bi rêk bi rengekî din. Yanî karibin tes'îrê bikin ser asasê dolar wek ge ana a genim gile îtîlafê kirin 21 sent û 22 sent karê gelek mewad li ser wî asasî. Wexta ser wî asasî tes'îre çêbû. Çiqa ev perê Sûrî biherifin jî sabit e ew bidaet yanî ew ê bimîne. We illa wê ew jî tesîr bibe û ew ê jî xerab bibe. Herêma destê nîvan bê di baweriya min de ew ê serhildanê mezin têk çêbibin ji ber ew ê şoreşa birçîbûna çêbibe. Qel nema karî yanî zarokê wan de bir de û nikaribe nan bikire. Ew meaşî wî nikarê nanî wî tenê nan tenê mehane bieminîn. Wexta ku dolar bû 3700 yanî ratibî wî gişt deh dolar e. Ew deh dolar têra nanî wî mehê nake. Ji tiştekî din nekirre. Ji ber vê yekê jî nameşî yanî divê guhertinî mezin çêbibin û miletê nikaribe Yanî çiqa xwe ragirî jî nikare. Heta ew cîhazê emnî û ew cêş ew xwe jî ew ê tehde lê bê. Mumkin e serê tebî deh ji cîhazê cêşê mustefîd in û wek divê umerayê herbê ne û diziya xwe dikin 40 ser hewaciza 40 cînî din ê serê tebî xwe jî wê birçî bibe yanî. Di herêma me de bi taybetî PYD kare rolek îro gelekî mezin bîne miletê xwe razî bike. Lê mixabin do sehra genimî gi vî rengî daxistiye, di binya sehra rejîmê re, di binya sehra a Etîlafê re. Etîlaf got, e sent 21 sent ê terî, 22 sent ê qasî. Baş e tu jî wek wan bike. Rejîmê wexta gi gi kir 400, wê çaxê dolar bi 1600 î bû. Yanî rejîmê kiribû 25 sent. Tu çi dikî ji miletê xwe? Tu etawata ji wan distînî, tu heta zika wan ji wan distînî. Vî miletê rasî be. Tu zêde yê tîlafê be. Tu bi 25 sent bo xelbê wellahî saeta wan xweş îdare li me miqateyî û nahêle em birçî bibin. Tu di ev tiyek eşkereyî jî îdare. Wexta tu 17 senta dihedidîne û îtîlaf 22 senta 25 sent tu zanî îja tu bihewlî perê Sûrî ew ê çi xwe dike ferqek gelekî mezin e yanî. Di vî warî de me re dixwazî yanî PYD li ser vêya bisekine vê di vê qonaxê de miletê xwe razî bike. Bera bera nemûnak tenê hebe bê welle saeta wan xweş ev rizqê me bi rengekî dirist li me vegerand heqê wî. Ne tu rab diziyê bi ku te 17 sent. Ha jî xeyo yanî qeweta te ya yewmiyen bi melayînê dolara tu petrolê dex dike. Beynima tîra ser musaedatê Qeterî ya û ê dinê yanî. Perê ev perê petrolê em jî perê milet in. Yaxî van perê milet bide milet bi riya genim re û bera milet razî be hinkî ji te vî rengî neke û hemî esarê din divê bibe miyar dolar. Ne wilo be yanî ew ê wek bibe wek perê Iraqî demekê dihat bîra me digot bi kwîliya didan hevdû ji ber emeliya jimartinê gelekî zehmet bûbû. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîte Siyasiya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya ku tê li gel min bûye. Gelek spas.